Fermane, fermane li ser serê me rakirin dîsa fermana mîrane. Delo lo birano dîsa xeberekî hat di şevekî nivê di şevane. Ez ketim nava derya kulan û xema ronîkê min da kom bûn ewrê reş û tarî girtî min je bi dûmane. Dîsa di mêjê min ra dibihirîm pêl bi pêl diqelibî rûpelê dîrokane. Li hev civiyane komê guran kifşeye şêwr girane. Dixwazin qirkirina Kurdan e bira ferman mîrane. Bizim köyün yollarında nehri nehri canım nehri kelepçeler kollarında nehri nehri canım nehri özgürlük var. Eyvallah yakan olan, lay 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 lay, gözlerim pek olan, lay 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 lay, nişanlı eyvallah, lay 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 lay. Kalekî çi dike, derheqa me çi difikire me tu bigînî me. Divê di kuncê xwe bigere ku tu kes te rast neke. Çawa merivê herî nêzîkî me bi saxî tirba me bikolin em xew de min qet nabe. Ma hayê te serpêhatiya birayên Dawûd nîne. Hela ji xwe li gotinê binevin. Em zulm û zordariyê li dijî gel dikin û nizanim çi bi çend rê birî li dijî me rabû. Berdêla vê tevgerê bi canê xwe dan. Her çi qas ew miribin jî kaniya wan ziwa nebiyê. Siza bêjkan êcar dibêje guhê me. Tu rastî bêne min. Dema mirov dikeve nav wan hîn jî çêtir dibîne ku dilê wan çawa bi jehrê dibîne. Ger fersend bi destê wan bikeve wê mîna behrê kor vedin. Xuda wî fersendê nede destê wan bîne. Amîn. xwe danê bû. Ev xewn e. Dilê min ê bi hêrs kemriya li ber xwe şikiya kûsa xwezîka min qelşiya. Çi bû begê min? Wecê te zer, zimanê te ziwa bû. Zimanê min ji dîbûna ziwa bû. Ez dewrêjbek li qada cengê bi dehan serê pêlewanan mijlaşiya wan qut dikir. Dilê min mîna li pêşê tu kesî hez dikir. Îro jî pîrekekê min perîşan û reveng dibû. Gelê wan hiş bin. Hiş bin û biguhdarî. Berî demekî kurt keçikek ji vir derbas bû. Ez bêjim keçik û bêjim hûrî. Keçikek çawa bû mirê? Ez bi ins û cinsbûnayê nizanim. Mirov digot qey ji rojê ve pariyê qetiye û daketiye vir. Li ber xweşikbûnayê çavê min dibir. Hew mabû ez kor bûm. Îro çar kes heye begê me. Wê tenê serê kelemildaran dikare ji rewşa îtibariya. Dengê we bihîstin. Hewara we pel bi daran nehişt. Ne ax dikare giraniya derdê min hilgire, ne jî mêr û naxiya kes tê cihekî jê re tê dîtin. Mîrê min, bi Xudan ev zilama kesek zehf mezin e. Te min herî tênga derd ke ve holê venezaniyê dizane, ya veşartiyê eşkere dike ya kutê xuyanê dike. Çareseriya her derd bi wî re ye. Ya serek remildarê te la. Vê jehra ku dilê min dê ji vê bedenê jê ke û bavêje. Ya dewrêş begê navdar. Nexweşiya ku tu pê ketî nexweşiya Habîl û Kabîl e. Agirê dilê te ji agirê pêtara Kawayê Hesinkar germtir lê jê ne pîroztir e. Tu dewlemend î lê ne qasî Karûn. Zordestiya te li cem zilma Dehaqê xwînxwar ne tiştek e. Çarekî remildar û çarekî fitna dilê min re. Van zeviyan bi sedsalan bi xwînê ve hatî şûştin. Ji niha pê ve wê her tim bi xwînê ve bê avdankirin. Gelo wê hîn çend baş e, çend Kisra û çend qral derbas bibin û biçin. Lê belê wê ev xwîn û talan tim û tim bidome. Gelo wê hîn çend mîr û beg û serok bêne daliqandin. Lê belê wê ax bi xwînê ve têr nebe. Ax bi xwînê ve têr nabe. Lê te qala çi dike? Ma tu nizanî dilê te mesî. Lê çareserîkê bêje bibêje. Yan ew ê serê te ji laşê te qut bibe. Bû dewrêş beg. Tiştê ku tu dixwazî bibihîzî ez ê bibêjim. Ev keçika ku te dît. Dotmama te, dîsa apê te Faris Beg e. Ew Faris Begê ku tu bi deh salan e jê xeydî û tu qet ca wî naxwazî. Çareseriya derdê te di nav her du lêvên apê te de ye. Lê belê wê ev tişt ev qas hêsan nebe. Tu keçikê bistînî jî wê ev şer bi her derê laşê te bikeve û çê nikaribî bi hêsanî jê xilas bibî. Divê me Sezer bi konê apê xwe bixwe. Begê min, min ji dewrêş begê me silav anî. Bona karekî bi xêr, dixwaze sêrdanka we bike. Ji kengê biracê min dewrêş li we dipirse? Ez bi xwe bi qencî dizanim ku ger pênda wî tê de tune be, dewrêş naçe li ser gora bavê xwe fatiheyê jî nake. Ez dixwazim bibêjim bila destê xwe yê bi xûna biracê min Dawûd Fextiyê ji kona me bikişîne. Lê mixabîn kewneşoq destûrê nade vê gotinê. Ji şandî re tunebûn nabe begê min. Li gora kewneşopa mirovê Kurd, tu nikarî qesasê bavê xwe jî ji kona xwe biqewirîne. Li divê mîvanek were jî bi heysiyet be û bi heysiyeta kesekî din nelîze. De bila kerem bike û were. Ji xwe di rê de ne, li ku bin wê niha werin. Ava ke. Bera firaz. Nav xêrê de babo. Ew qas sal e çemê dilê me dijî hev diherike. Yê ku ji vêya qenciyê dibîne jî neyarê me ne. Êdî ez dixwazim ji vê agirê tolhildanê kesê wekî din ê bişewitî. Ji vê yekîtiya me bila neyarên me bên tobê. Gelo ev gotin ji kuraniya dilê te tê yan na zimanê te bi gotinên wekî din a dizane? Tu zilamekî baqil a bû. Ez naxwazim dûdirêjkirina gotinê te di nav miraqê de bihêlî. Bi destûra Xwedê û qewla pêxember xîza te binevşê ji xwe re dixwazim. Ha. Tu qîza min dixwazî? Te li gor kevneşopan destûrê xwest. Lê tu dizanî ku dîsa bona ku gor kevneşopê be, divê bi maliya xwe şêr bike. Binevş xwişka tekane hevkure ye. Dema birayên wê êvarî ji niçêrê vegerin, ew ê bibînin ku ez kûr difikirim. Wê çaxê ew ê bipirsin. Sibê van wextan tu yê bersiva me bistînî. Ger tu bixwazî, ez ê hemû dewarê xwe û zêviyên bêdawî bidim destê te. Û ger tu dîsa bixwazî, ez ê bengtiya xwe bidim destê te. Ew tu binevşê bide min. Na, ger tu nexwazî, heft lawê te ne. Gelo deyaxa dilê te li ber min re heft nabe? Ez dixwazim li karo li gor kevneşopa bibe. Wek tu jî dizanî ku li gor kevneşopa ez xwestiye qîza te bim, ev mafê min e. Sibê van wextan tu yê bersiva me bistîne. Wa û wir be. Egîdê min, mêrxasê min, layê min. Ez wisa bûme ku wekî heft qat di bin behran de bigerim. Ez bêçare, bêhil mam. Lê ez ê bi biryara we hilmê bistînim. Bavê me ye sedema jiyana me. Ji hatina me ye em haydar in ku tu di ramanê kûr de, du cengê de yî. Dema em bêçare diman tu dibû şirîkê derd û kulê me. Lê mixabin çemê te yê çareserî zuha bûne. Ka çi dibe hele bêje ji me re. Em her kura sibê bona ku li risqê xwe bigerin, her sibe diçin nêçîrê. Êvarê tu bi benda riya me dimînî. Her êvar di vegera me de, ji ber ku em bi saxî selametî vegeriyane, te ji xwe der hezar carî şikiriyê dikir. Lê îroj qet bala te bi hatina me neket bavo. Ma ev çi hal e? Bila Xwedê mirin û derdê we nîşanê min nede. Ez dinerim ew rewşa ku ez tê de me we jî dikişîne dalana xwe. Ya qenc ez bi kurtî bibêjim. Pismamê we dewrêş be xwişka we bi neş dixwaze. Ez dixwazim bi hev bi we re bişewirim. Dixwazim hînî fikrê we bibim. Lê ez naxwazim ew jehra ku di dilê min de yê berra dilê we bidim. Ma dil dikare li ber van gotina ber xwe bide ya bavê min ê delal? Dil dayax dike. Li ber derî rastî xwişka xwe ya binevş hatim. Ew dor li wê wêcê hêvê girtibû. Ziman lal û metal mabû. Eşkere ye ku ew jî pismam naxwaze. Eşkere ye ku ji tiştên bûn û qediyane haydar e. Tu naxwazî. Ev eşkere ye. Vê gavê yan wê serê me yê heft pireyan here yan jî ew ê bineş bibe pireka derwêş bê. Destûra me jî nine babo. Ji ber ku veya dizanibû ji rojê heywanan li govê ciwandin. Stûnê konê daxîn. Êdî nisîbê me ji axa bav û kalan koçkirin e. Babo Esir, Hîn tu agahî nîne. Ev sekin ne ji bo xêrê ye. Sekina be Salo! Kerem ke mêrê min. Tu here konê apê min Faris Begî. Tu jê re bêje dewrêş me li bende bersiva wê ye. Ya ana wê ev ha girte rû erê vê eşîrê bişewitîne. Lezine! Ew agirê dilê te ji agirê dilê xala Kawayê Hesînkar germtir lê jê ne pîroztir e. Hişbe serek remildaro! Hişbe! Mîna kundê kor qeda û belê nexwaze. Xwedê kir tê ve qurbana vê hêrsê. Hêrs nebe begê min, xem nîne. Min çi dîtiye, ez bi çi dizanim ez ê wê bibêjim. Lê divê tu nexeydî û hêrs nebî. Ax xwînê dixwaze. Şûr di kalanê xwe yê zingarî de tûjbûnê dixwazin. Keçên ciwan dixwazin xortan bibînin û bigihîjin mirazê xwe. Hêrs nebe begê min, nexeyde. Zimanê min tûj e lê kin e. Dilê min xweş e lê dîwane ye. Begê min! Begê min! Begê min! Begê min! Bravo! Zû avê bînin. Avê bînin bide ku agahiya ji me re aniye bila bêje. Bezûka te çi agahiya aniye? Begê min mîna ku te got. Min bahozê ji xwe re kir bas ez giyaşim kona Faris Beg. Giyaşim lê qesika ne giyaştima. Ne koma bû ne jî Faris Beg. Der û dorê pirsîn. Gotin şeva par çi heye çi tune. Dane hebû ji welat û bav û kalan koç kiriye. Bila şûr ji kalanê xwe derkevin û tûj bibin. Mirovên egît hespê xwe bi qada mêrxasê ve bajon. Ax dîsa xwî nedixwaze. Mirazê keçên civan têne cî. Ez soz û peymanê didim ku wê ne li rûyê erdê ne jî li ezmanê bilind karibe cihekî stariyê ji xwe re bibînin. Ez ê seriyê her heftbirayî jê kim bi stûna korê xwe ve dalxînim. Ez pê bila meleke. Roj baş. Roj baş xwişkê. Xêr hatî. Navê min Koçerê ye. Tu mîna xerîba yî. Gelo hûn ji ku derê tên? Diçin ku derê? Tu rast dibêjî xwişkê. Em ji pey çayên mezin, avên harik, girên mezin tên. Navê min jî Binevş e. Lê min tiştekî fehm nekir. Gelo çima keçikên vê derê bo navê dagirin ewqas dilezîne? Gelo bo navê lezîne sedemek heye? Heye li pişkê. Wisa tê fehmkirin ku te qet nav û dengê Kedran Paşa nebihîstiye. Wele hewceyê derewa nîne, min qet nebihîstiye. Ger tu bibêjî ez ê godarî bikim. Kedran Paşa li vî warê dijî. Karê wî ji sibê heta êvarê li beyanan gerîn û nêçir e. Bi hespê xwe li pey xezal û kewan digere. Halê wî, karê wî ev e. Baş e, lê çi xera di vê de ye fehm nekim. Sebir bike ez ê bêjim wiha. Kedhan Paşa her soberê ku derkeve nêçirê li serê vê riya disekine. Qulpê cêrên bû ku qîzan bi tirîkan qûl dike. Paşê dizivire wan û dipirse. Ji min re bibêjin hela dibêje. Ê ku ji min mêrxastir û mêrtir heye li vî warî. Qîz û bûk jî bi tirs, na, tune dibêje. Ji ber wê ye ku bona cêrê xwe dagim ev xez dilezînim. Yana tu jî bi xwe dizanî ku tu tiştekî ji dembihatina axaftina serê kaniyê xweştir tune. Ê xwişkê hela tu bêje, tu ji kîjan malbatê yî? Em ji nezaniyekê tên diçin veşartinekê. Ji warekî tên diçin warekî din. Xwe jiyan ji bi xwe ne ev e? Wele heşê min gotinên wisa veşartî nagire. Wisa tê fehmkirin ku dilê te pir kûr e. Dilê te bi erdhejinan ve, bi bawzan ve tije ye. Avay hat ketan paşa. Te ji min re bêje ya keça çemên har. Gelo kesekî ku ji min destfireh, bedew û mêrxastir heye li vî warî? Ji kengî de tu vê pirsê dipirsî? Her tim ji eynê bersivê distînî. Ev keç û bûkên ciwan ku ji ber vêya bê sekin direvin li van deran. Lê vêya qenc bizanibe ku yekî ji te mêrxastir û dewlemendtir heye li vî warî. Navî ji min re bêje. Berî ku hêrsa min mîna avên harek nefetisîne, vê dengê têne ser zimanê xwe. Ez ê navî bêjim. Lê pêşiyê şertekî min heye. Çi ye şertê te? Ez ê qebûl bikim. Şertê min ev e. Ger merivê ez bêjim ji te mêrtir, mêrxastir û dewlemendtir be, te yê di dev ji vê kaniyê biko qîzan berde, ê di dev ji avêtina têr û liman berde. Ji xwe ger gotinên te rast be, dê ev deran li min biherime. Te bêje gelo kî ev kesê ku ji min mêrxastir û dewlemendtir e? Ew meriva mîrê Hekarî, Cembelî ye. Ji te mêrtir, mêrxastir û dewlemendtir e. Cembelî mîrê Hekarî ye. Cembelî. Ger ev rast be. Ez ê vegerim û te rahêjim bigirim bin mehra xwe û em ê ji van deran harin. Na ger ne wisa be, ez ê vegerim û serê te jê bikim. Ev jî şerta min e. Tu qebûl dikî? Qewl û qebûla min e. Ez ê li serê vê kaniyê li bendî te bim. Bira ev xwe şî bibe şadeyê me. Belê belê zanî. Mehên biharê dema êrîşê ye. Mîr têl dora me hinek ji ber hevalbendiyê pişta me dikare. Lê hinek jî mîna marê kort beda dema vedanê. Ew Xwedê dizane. Ez dibêjim mehên biharê dema tûjbûna derziyê maran e. Bo vê yekê divê mirov mîna avê hişyar be. Van rojên dawîn ji aliyê Bakur nûçeyên qenc nayê. Li ber ewqas şandî û bangên aştiyê, Mîrtiya Bakur dev ji êrîş û hovîtiya xwe bernade. Bo vê yekê êrîşek ser Bakur ferz bûye. Fermandar, Rem Cemîlê min, tu leşkerek mêrxas î fermandar. Li ser dilsoziya te gotin nayê gotin. Te gelek carî canê xwe can daye canê min. Tu lawê bavekî egîd î. Tu jî mîna bavê xwe jîr û mêrxas î. Xwedayê heq, canê min bona ku ji mîrê xwe re feda bikim afirandiye. Hezar canê min hebe, ez ê hezar carî feda bikim. Ferman ya mîrê min e. Heta ku egîdên wisa hebin, dê ev mîrtiya her tim tariyê biqelişîne. Niha min qenc got derê ku fermandar, xwestekek min ji te heye. Divê tu ji vê mîrtiyê 150 leşkerê siwarî ji min re derxîne. Lê divê vana leşkerên wisa bin ku berî tu pesnê wan bide ew pesnê te bidin û di rêya te de bimirin. Bila amadekariya xwe bikin. Helaliyê ji dêw pîrek, zar û ziçê xwe bistînin. Paşê qadê bihewin helaliyê ji me bistînin. Em ê te ser sera ser çavan bihêlin. Bira li bira dixe. Sedem çi ye nayê zanîn. Remil dîsa tehl dibêje. Hewar û qêrîna pîrekê ku mêrên wan hatiye kuştin, gedeyên sêwî mane, jar û perîşan digihîje erşan. Ezman bi gewezê diqulipe. Ev bar dîsa li ser pişta zeviyê bûye qofek. Ya mîrê min ê egîd û mêrxas. Feleka xerîb te xist hundirê toqekê. Tu bi çi gotinê dibêj Remildaro? Toqa felekê çi ye? Ez bi xwe diaxivim mîrê min. Ez li felekê digerim. Cenga min bi felekê re ye. Ma tu di nirê qesra min felekê digere. Yê ku vê gotina dibêje ger ne Remildar ba, niha ji zû ve xwîna wî ye sor wek kevirê qesran bixemilanda. Tu jî bêya qenc dizanî. Bo vê yekê bila zimanê te birînan di dilê me de veneke. Tu carî nêta min nebirîndarkirina we ye. Ger destûra we hebe, ez dixwazim şadeyiyê ji vê êrîşa we re bikim. Ez ê bi der û war bigerim û lehengiya Cembelê Mîrê Hekarî hînî dengbêja bikim. Gund bi gund ez ê lehengiya te bi awayekî bê mirov fêr bikim. Hewcedariya te û destûrê yî? Me digot qey Remildar destûrê nas nake. Me digot qey bona Remildar hewcedariya destûrê nîne. Em bê destûr dernakevin huzurê ya Mîrê Mîran. Ew di cihê wextê ku hewce hebe em amade dibin. Ji xwe şer û pevçûna min bi felekê re ye. Wekî din ne bi kesekî re ye. Bûk, tu dikarî were. Dibe ku tu rastî felekê bê û hûn şer û pevçûna hev pev re bikin. Bila Xwedê tunebûnê nede we. Bila serfiraziyên we her timî be mîrê min. Ji Xwedê hêviya min ew e ku bila jana dil nede we. Bila agirê evînek bêçare we neşewitîne. Ya herî zalim agirê evînê ye mîrê min. Çareseriya wê jî kêm e. Bû, spas dikim. Zimanê te gotinên xwe axivî Remildaro. Niha min baş guhdarî kir. Sibê em ê derkevin rêwîtiyê. Dibe ku veger tune be. Di qada şer de serê egîd her tim ser serê şûr e. Deh salan e bona ku bi dadî re be vî li vî warî bikin em xebitîn. Her tim mafê lawaz û perîşan dan ber çavan. Di vê xebatê de yekcaran hewcedar man ku zalimiyê bikin. Tu car ji bîr nekin, her tim neyarê zilamê bi dad zêde ye. Bo vê yekê heta ku em vegerin dê Omo bibe berpirsiyarê rêvebiriya vir. Dê fermana wî mîna fermanan bê dîtin û yê ku li dijî fermana wî rabe, mîna ku li dijî fermanan rabibe bê cezakirin. Bila ev yek jî bi vî avayî bê zanîn. Omo, di derheqa dilsoziya te de tu carî şik û şipe neket dilê min. Ez wisa bawer im ku heta ku em vegerin tu yê li gor heq rêvebiriyê li vî warî bikî. Ya mîrê min ê şahê mîra. Ma çawa hemû alî ji ber dadiya te xwe ewqasî nizm dike? Wê qereçiyek mîna min çawa bikaribe vê berpirsiyariyê helde ser xwe? Mîrê min, destûrê bidine ji bara werim qada ceng û li aliyê we yê rast çengê bikim. Ji bo we şûr bikişînim, serê neyarê we ji laşê wan qut bikim. Destûrê bidin mîrê min, destûrê bidin ez vî barî xelas bikim. Li cem du ser egîdê ku di qada şer de bi min re bin. Omoyek hebe wê çi bibe tune be. Lê omo li pir bo vî textî ferz e. Him tu xwe ji ber çi dialî ez qet fêm nakim. Yê ku li dijî destûra te derkeve, roniya çavê min jî be ez ê derxînim bavêjim. Biborîne. Tirsa min bêhemdî me textê şand. Ez mîna navê xwe dizanim, xulamê ku omo bi ser re bigre mîr jî bi ser re digre. Yê ku omo neecibîne mîr jî naecibîne. Ê wisa demek kur jî nikarin di vê qesrê de bijîn. Fermana te ser seran ser çavan. Canê min qurbana rêya te yê. Fermana hat cî bêne bî. Niha 150 şervana siwarî li der di benda fermana wê yê. Tu here bî fermandar. Niha min baş guhdarî bike. Sibê em ê derkevin rê. Dibe ku veger tune be. Ger em venegerin dê omo ravê min be. Ger em vegerin, heta ku em vegerin jî dê wekîlê min be. Heqê xwe li me helal kir. Bila roniya Xwedê ji ser we kêm nebe. Ya Xwedayê min, ev çi êşek bê dawî ye? Ez hemû jiyana xwe dikim ax û li ber lingê wî radixim. Lê ew. Lê ew nazimire û wecê min nanihire. Xeter wecê min her diçe kûrtir dibe. Li binê min mîna qeşayê. Sermaşê min bi keser tenê ez zanim. Çima, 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 gelo çima? Ma min têra xwe jê hez nekir. Min ne hezkirinê jê re nekir. Na. Na. Min hemû zitiya xwe da destê. Dema dema laşê min zêde û teze bû jî nedarkirina min. Derê şeva pêşiyê. Lê di wê şevê de jî serma cenazê hebû. Gava lep bi lep li ser laşê min digeriya, dîsa ji deriyên dilê xwe li min verekiribû. Min tu carî jî vê nekir. Anha diçe êrîşek dijwar. Textê xwe jî emanetê qereçiyekî kir. Ew dijî. Lê ez lê ez diholim. Lê ev hal û rewş wisa naçê. Ez ê bi şeytan re hevkaritiyê bikim û wan bikim min destê naletînerê mezin. Ez ê êdî şeytan re bireqisim. Êdî ji min bitirsin. Ez ne tenê me. Min rêya xwe da destê Îblîs. Ya serwerê agir! Ez xwe qurbana te dikim êdî. Ez xwe beramberî wê qudretê te yî bilind dikim. Alîkarî bi min re bike. Eyvah! Ev çi hal e? Xulam bo, xulam bo! Gelo çi hatiye serê xatuna me? Eşkere ye ku nexweş e. Gelo em bangî serekê hekîma bikin? Hema revîne û ji xatunê bibe serlivînê wê. Ya Rebî, ev çi bêtarî hate serê min? Di derheqa dilsoziya te de tu carî şik û şipe neket dilê min. Ez vê mîrtiyê emanetî te dikim. Ez wisa bawer im ku heta ku ez vegerim tu yê li dor heq rêveberiyê vî warî bikî. Ya Xwedê, hêviya min ji te ye. Heta ku mîrê min vegere, bila xatuna me baş be. Bila baş bibe ku ez ji hesabdayîna me xelas bibim. Mîrê min serekê hekîman hat, destûrê dixwazim. Hema bibe cem xatûn, paşê jî encama wê bigihîne min. Em li ser seran serçe. Hela hûn vî karî binêrin. Mîrê min ê aramiyê belavê her kesî dike, bê aram e. Dadiyê belav dike, lê ji dadê para wî nîne. Bi fermanekî wî zewicandin. Bavê wî qenc bû, lê timaker bû. Bi fermanekî zewacek mîna peymana bazirganiyê çêkirin. Du mîr bona ku sînorê xwe bikin yek zarokê xwe zewicandin. Bi vê peymanê Mîrê min û Dilşad Xatûn mîna ku Brahîm Îsmaîl qurban kiriye, qurban kirin. Mîrê min, şande hatin. Dijin mêvan ber bi qesrê dirin. Min got ez xeya wan bikim. Ew şande ji wezîfedarên qesrê re bibêjin, bila ji bo mêvanan dest bi amadekariyê bikin. Ji qesaba re bibêjin, bila beranên herî qelew ser cihê bikin. Divê mêvan wekî mîr li vir be bên erzimandin. Bi tu awayî texta mîr neyê şandin. Derya, eşkereyê ku hûn li vir in û xêr hatine xweşiyê hatine. Me xweşiyê dît mîrê min. Ev demek dirêj derbas bû, ji me sedema hatina me nehat pirsîn. Begê min, pêşî ezmandina mêvanan bû. Paşî ku xwarin bê xwarin û rawestin çêbibe, paşê armanca hatina wî tê pirsîn. Ev kevneşopa bav û kala ye. Ji bo vê yekê pêşiyê xizmeta heywan û xulamê we hate dîtin. We jî ji xwarina me tehm kirin. Niha dema rawestinê ye. Paşê wê armanca hatina we bê pirsîn. Berdim, berdim! Ka û çawa li wê derxwe ber qirê ser min xwe. Ez xwe Xatûnê merde! Tê ber qesrê me. Min guhdarî kir. Ez naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan. Axa ku pêlê dikir dê her tim ziwan mîne. Dê berî bereket malê ku biçin nemîne. Dê bav berê yarê law. Heya ku nîjada we be ez zeviyê bi xwînê ve bê avdankirin. Ez êdî xizmetkarekî begê began im. Ez bi vê qudretê naletê li we hemûan dibarînim. Bi vê qudretê naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan. Yê min, ez bi û bala xwe didim, tu bi zulm û dadiya xwe dinê dilerizînî, çawa nikarî pîrekekî zext bikî? Heşa begê min, ez tenê dikarim bibim xulamê mîrê xwe. Mîrê min cemberî çiye êrîşê. Dema ku mîrê min ne li vir be, bona em xizmetêk liyaqî wî ji mêvanê wî re bikin dixebitin. Hemû armanca me ev e. Biborîne mîrê min. Ger tu wisa be, gelo mîrê te çawa ye? Dengê min, tu goh bide gotina min. Ji mîrê me re. Mîrê Îslam cemberiyê mîrê Hekkarî re xizmet kirin, bo kolê gunehkarê jîna me xêr e. Çi xatûnê heye, gelo nexweş e? Belê. Xatûna me nexweş e. Paşî çûyîna mîrê me ji nişkê ve nexweş ket. Lê hûn miraq nekin. Serekê hekîma bi rewşê ve mijûl dibe. Cihê mêvanan amade ye mîrê min. Cihê rawestina we amade ye. Kerem ke. Binêre mîrê min. Ez bona te ya rastî mîrê te biceribînim hatibûm vir. Lê min bi çavên serê xwe dît ku yên hatine gotin kêm mane ne zêde ne. Bo vê yekê min sedema hatina xwe berî pirsa te got. Hêviya me ew e ku min tadekî li vî miqamê nekiribe. Heşa vegirî. Ev te tu carê ji mêvanan nayêşî. Kerem kin oda xwe. Mîrê min! Mîrê min! Mîrê min xatuna min xwe daliqandiye. Daliqandiye? Belê mîrê min. Niha min godarî kir. Divê heya ku mêvan here, haya tu kesî ji van tiştan çênebe. Odê bikin, tevîye serekê hekîma bikin bila ew ji devê xwe veneke. Di vê navberê de bi lezî yekî bişîne bila agahiyê bigihîne bîr. Ji rastê kir ehwal amade bike. Zor! Ez hêvî dikim ku vê serfiraziya me ji vî warî re bi xêr be. Înşallah dê wisa bimîre min. Hela ka em der û dora xwe binerin, ka di derheqa me de çi difikirin, çi dibêjin em fêm bikin. A vay tenê, ji xwe ez tî bûbûm. Ka em herin. Keça delal, ger destûra te hebe em dixwazin ji cerê te avê vexwin. Mala te ava fermandar. Gelo hûn li van doran rûdinin? Belê mîrê min. Lê em bi xwe ne ji vir in. Ji cihê dûr ve hatin. Eşkere ye ku hûn ji ber belayek mezin reviyane. Ya na tu kes zû bi zû naxwaze dev ji axa bav û kalan berde. Bi rastî jî naxwazim mîrê min. Tu dixwazî serpêhatiya xwe ji me re bibêjî? Ma ez bêjim ê çi bigehere mîrê min. Heft birayê min ê kuştî wê bikaribin vegerin. Wê çavên dayika min yên ku ji ber giriyê rijiyane şûnde vegerin. De bêje mîrê min ma ez kanim wana şûnde bigirim. Paşê me bihîst ku mîrek bi navê Cembelî heye. Ev mîr egîd û mêrxas e. Ma te mîrê min nas nekir? Yê ku li hember te sekine Cembelî ye, mîrê Hekarî ye. Cembelî mîrê Hekarî? Min biborîne mîrê min. Ya xezala çav xweş e. Ji ber ku heta niha xweşikiyek wisa nedîtime, Tu li min biborîne. Gelo min kîjan bibîne? Bîrê me! Bîrê me! Bîrê me! Bîrê me! Divê hûn eva vegerin qesrê. Çima? Çi bû? Bîrê me xatira me xwe daliqand. Oma bek bona ku agahî bikin te mişand. Daliqand? Tu qalê çi dikî? Dengê te çi guhê te? Biborîne mîrê min. Lê rastî ev e. Ez ya zêde nizanim. Ji ber ku heta hûn vegerin vê ev bûyer veşartî bimîne. Dema hûn vegerin qesrê tu oma hemûyan ji re bêje. Fermandar, dest bi amadekariyê bikin. Em ê hema vegerin qesrê. Li pey her roja ku diçe ava, rojek nû hiltê. Her dawî destpêkek e. Kerem ki mîrê min. Naxwazim. Kerem ke mîrê min. Mîrê min. Sibê wefata xatûn Meh derbas bû. Lê belê hûn hîn wisa raman kursekî ne. Destûra Xwedê ser seran ser çavan. Ma tu carî çareya tiştê ku wê bibe heye? Mîrê min. Lê welat li benda rêvebiriyê ye. Ev halê we xemgîniyê dide hemû hevalên me. Gel ji rewşa we bêzar bûye. Divê hûn êdî derkevin nava gel mîna berê. pê dizanim û lê ka ez ê çawa bikim ez bi wê nizanim. Dilê min mîna ku bûbe du parî. Pariyek li vir dişînê lê lê pariyek wekî li dûra tiştekî wenda kiribe her tim li wê digere. Yek cara wisa dibim ku dibêjim ez ê bixeniqim. Hilma min diçike, reşê min diçe. Mîrê min, Xwedê çawa derd dabe wisa derman jî daye. Lê gava ev derd neyê gotin wê çawa çareser bibe? Ya ji derdê we re çare bibe. Ev canê min qurbana rêya wê ye. Ya rêya bavê min. Em razê bin. Gelî roj, navdariya Cembeliyê Mîrê Hekarî bi çar hawîrdorê hatibe belavkirin û ev welat mîna wek koka dadiyê bête nîşandayîn, bila baş bê zanîn ku para Omo ya herî kêm qasî Cembelî ye. Heşa Mîrê min ez kî me xwe Bisekine! Gotina min nebire, hîn gotinik min tune ye. Ez ê razekî bidim te. Ê him bibe hemrazê min û him jî çareseriyê ji vî derdê min û meraq min ve bibîne. Paşê êrîşê em li gundekî di hundirê sînorê Mîrtiya me de yî rawestiyan. Paşê min fermandar jî girt çend xwe û em hinekî meşiyan. Gotin gotinê vekir, meş dû dirêj bû. Hew min lê nihêrt em hatine serê kaniyekî. Li serê kaniyê qîzekê dît. Lê ez bêjim qîz tu bibêjî hûrî. Çavê min ji xweşikiya wê sekî. Paşê çawa bû nizanim. Hew min dît çoyê destê min ket erdê, destmala destê wê. Min destmala wê rahişt, wê jî çoyê min. Paşê cerê xwe rahişt û meşiya. Min ê kî bûnayê bipirsiya, şandî wê agahiya bêomanî. Fermandar jî li wir bû, wî jî dî. Yanî wî nedîta min ê bigota qey ew xewn û xeyal e, lê wî jî dî, ji cerê wê ava xwar. Ma ez çi bikim mîrê min, emrê te çi ye? Tu yê here û wê keşkê ji min re bibînî. Ji ber ku me nav ew de qewl û qirarê dabû. Tu yê fêm bikî ka çi ye, ji ku ye, serpêhatiya wan çi ye. Belê. Ez ê ji ku bibînim mîrê min? Çawa bibînim? Ez 20 roj moletê didim te omo. Bê dîtayê veneger van deran. 20 roj? Belê. Ma 20 roj çi ye mîrê min? Mirov dikare di 20 rojî de li derûdora mîrêtiyê bigere. Di ser de ya ku hûn lê digerin ne cariyeyek e, xatûnek e. Bo wê 20 roj hindik e. Bû, bila mehek be. Mehek jî hindik e. Omo! Ez 45 rojî didim te. Lê ger tu bêyî wê veger van deran, Tu yê xezeba min canê xwe de biceribînî. Nare made kerê xwe bike. Fermana te ser seran ser çavan mîrê min. Lê pêşî em helaliyê bidin hev. Mîrê min. Heqê xwe li me helal kir. La xweş helal be min. Ger tu wê nebînî veneger van deran. Ger ez wê nebînim venagerim. Bila rêya te ronî agahiyên ku tu bîne bi xêr be min. Gece dire mi va çima tu xeydî bi min ra ne xemina dê ne way na dilo way li min ê. Lere keçe dine mi got çi qatil min xwe deze li keleka ter û nîv simêla ji te ra ne ba bidima. Ne way la dilo way li min ê. Gedî haylo dilo haylo dilo way li min ê. Lere keçe dile hey! Siheta te xweş e balo. Te bi strana xwe min bir kûrahiya dema. Oho merheba hevalo. Tu bi bilûra xwe bî mîna dewrê şana. Rast e. Hema 37 roj ez di rê de me. Gelo tu tiştekî digerî yan ji welatê xwe sirgûn î? Na, ne sirgûn im. Lê belê ya ku lê digerim nebînim wê sirgûnî jî bibe. Hele were keko, were cem min. Tu niha birçî jî bûyî. Hema Xwedê çi dabe me em ê bi hev re bixwin. Paşê tu yê derdê xwe ji min re bibêjî. Dibe ku em bi hev re çareyekê jê re bibînin. Spas dikim. Ez gelek birçî bûm ha. Gelo tu şivanê kê yî? Dibe ku te nav û dengî bîstibe. Ez şivanê Faris Beg im. Na, nebîstime. Faris Beg hîn nû hat vî warî. Ji ber vê yekê te nebîstiye. Va, ma nû hatin vir. Gelo hûn koçer in? Na, em ne koçer in. Dixwazî ez serî de ji te re bibêjim. Kerem ke. Avayê birakê delal. Çîroka me jî ev e. Ma qîza Faris Beg pir xweşik e. Ero ma te tu carî navê Binevşa Narî nebîstiye? Na, nebîstime. Oho! Ma tu li ku derê dijî birako? Xweşikiya Narînê li çar aliyê welat bela bûbû. Kesî ku nebîstiyabû nemabû. Lê Binevş bi sed qatî jê xweşiktir e. Binevş! Divê keşika ku hişê mîrê min serî birine ev be. Belê, te di kîjan konê de dimîne? Ma tu çima dipirsî? Him te hê serpêhatiya xwe ji min re negot. Ger tu çîroka xwe ji min re nebê ez nayêm saxî ji nav lepê min xilas bikim. Erê no hêrs nebe. Ez ê çîroka xwe ji te re bibêjim. De bêje bêje. Ez xulamê Cembeliyê Mîrê Hinkarî me. Mîrê min dil berdaye evînek bê binî. Ez di xezala ku wî avêtiye derya evînê diketim. Destmala ku ji xezalê stendiye di destê mîrê min de ye. Wisa kûr difikire û diponije. Xezala ku te got divê ew be. Ji bo vê yekê li konê wan pirsiyam. Ji ber kirina min biborîne. Divê mirov tevdîrê ji dest bernede. Ka wê ew zalim çi bike qet nayê zanîn. Ji ber vê yekê gerek me û gavê xwe bijimêrê. Ma ne wisa ye? Rast e bira. Tevdîr ji baweriyê ye. Yê ku guh nede tevdîrê bawerî kêm e. Te niha tê ji min re bibêjî di kîjan konê de dimînin? Ma ez çawa nabêjim? Binevş Xatûn bi mehan e li ser wê. Ji sibê hetanî êvayê rûdinî bi keskî re naaxive. Dev ji xwarin û vexwarinê berdaye. Gava te bûyaran got, Çavê min vebû hişê min ronî bû. Ger tu bixwazî wê bibînî, hema a pê rê de rast here wê te bibe ser kaniyê. Mala te ava. Tu zanî tu çiqas ketibînî? Gihaştina du evîndarî qasî çûyîna hecê xêr e. Rastî? Belê, mîrê me digot, ma mîrê min ê derewa bike. Haşa tobe haşa. Ere rê wî dirê de. Dem xatirê te. Bila Xwedê riya te rast ke. Oxir be. Silav hela pêşiya te silav! Ya Yezdanê dilovîn. Ev çi xweşikî ye? Bi rastî jî qasî ku dibêje xweşikî. Çawa bikim ku wê netirsîne? Roja te bi xêr xwişkê. A te jî zilamê biya? Metirse. Ez dikarim sûndê bixwim ku tu xesar ji min nagihêje te. Tu kî? Daxwaza te çi ye? Ez dewrêşe xerîb im. Ji dûr ve. Ji evîndarek te çare agahiyê dibim ji yê te ve. Gava kaviyê dîtim got ez herim hinek av vexwim. Zilamo, xwe agahiya ku tu tîne bi xêr e dew li wê te zuha bûne. Belê. Gelo li van dora zebûna evînê heye? Ger hebe û tu bi ciyê wê bizanibe, ji kerema xwe re ji min re bibêje. Bibêje ku em du evîndarên mîna du milê çemê ji hev dûr ketine bigihînin hev. Lolo teralo, tu qal û behsa çi dikî? Ma kaniyê çavê te zuha bûne. Ez li ber vê kaniyê bi mehane mîna gulekî diçilmisîm. Çavên min rê de ne. Ez li benda agahiyekê me. Ji yên ku tên û diherên, ji civîka ku difire, ji bayê ku radibe li benda nûçeyekê me. Ger tiştek hebe zû bibêje, niha ji hêviya min tu yî. Ger tiştek hebe zû bibêje, dilê min ê diçilmisî ne kê serî ne. Ger tu bibêjî ez ê bibim cariya te. Ya xweşik e xweşik e. Ya ku ez dibînim tu li vir, li ber vê kaniyê ezabê dikişînî, ew jî li qesra xwe. Ji destê te çoyî wî, ji destê wî jî destmala te nakeve. Te niha ji kerema xwe re ji min re nav û welatê xwe, malbata xwe bibêje. Bibêje ku ez mizgîniyê bigihînim wî. Bigihînim kî, bila êdî gul neçin min ser. Ez Binevşa qîza Faris Begê. Li van konên hemberî dimînim. Konê me di navînê de ye. Yarê wî yê pîroz. Bila riya te rast be. Yezdanê dilovan te ji hemû qedeyan belayan biparêze. Heta ku agahiyek vere ez ê li ber vê kaniyê bim. Vê hêstirên çavên min tê ve ava vê kaniyê bibe û ez ê canê xwe berdim axê. Jê re bibêje ku wê Binevşa Narîn heta ku bimre li benda te be. Ji zilamekî din deh zarokên wê porzer bibijî. Dema cembelî were wê canê min bibe rê hevala canê wî. Ez ê van gotinên te mîna destûrekî bînim jî. Tu qet xem neke xatûna min. Demek herî nêzîk de em ê bibin mêvanê Faris Beg. Berî ku êsirên çavê min û ev kanî za bibe, bila mîrê te bilerzîne û were. Tu qet miraq neke xatûna min a delal. Ez ê xwe bi baskê bahoza siya xwe naxîne çiyayan berdim û bi lezî bigihêjim qesrê. Te roja te bi xêr.